Hevdemî eşkerekirina tenduristiya rejima Sûriyê ji tomarkirina 25 rewşên nexweşiyê bi vîrusa koronayê tanha, ji derna mafdar Sûrî behsa hejmareke bêhtir ji hilgirên koronayê û belavbûna vîrusê lê Sûriyê dikin. Rewangeha Sûriyê ya mafê mirovan roja yekşemê li ser zarê ji derna xwe cihê behweriyê belav kir. Hejmara pêketiyên vîrusa koronayê lê Şam, Heleb, Latqî, Tartûs, Hems, Hema û Derayê gihîştiye zêdetir ji 42 kesan û zêdetir ji 402 kes di karantiyê de ne, ji wan jî bi tenê 180 kes encamên piştgirînkirina wan negatif derketine û ji karantiyê hatine derxistin. Herwiha rewangehê serbar kir û got hejmara çekdarên Îranê û milîsên Fatimiyyûn û milîsên Serb Îranê ve jî ji regeznameyên nesûrî li ser xaka Sûriyê gihîştiye 114 rewşên tekeskirî. Li hejmarek dever bi taybet li Dêra Zorê başûrî gundewarê Helebê û devera Seyda Zeyneb li başûrî gundewarê Şamê vîrus belav dibe. Piştî ku pêketina hejmarek çekdarên rejima Sûriyê ji yên ku danûstandinê bi çekdarên Îranê re dikin hatiye tekeskirin. Wezareta Tenduristiya rejima Sûriyê roja şemiyê 11 Nîsanê pêketina 6 kesên din vîrusa koronayê li deverên jêr kontrola xwe ragihandbû. Li gorî Tenduristiya rejima Sûriyê hejmara giştî ya pêketiyên koronayê gihîştiye 25 kesan. Ji wan pêketiyan di demên bihûrî de 4 kes baş bûne û di duwan jî jiyana xweş dest daye. Berûva jiyê ragihandina Wezareta Tenduristiya rejimê hejmarek jêderên xwecihî û navdewletî di navda rewangeha Sûriyê ya mafê mirovan beriyan jî tekeskir bûn ku tanha amarên rejimê derbarê pêketiyên koronayê pêşkêş dike dûr ji rastiyê ne. Hejmara pêketiyan pir zêdetir e, behsa bisedan ji qurbaniyan di girtîgeh û zindanên rejimê de hatiye kirin. Serbarî jiyanê ji destdana bi dihan kes di demeke pêştir de lê bê ku werin eşkere kirin. Hevdemî wê yekê tîma rejima Sûriyê ya bi navê Tîma Taybet bi stratîjiya rûbirbûna koronayê li Sûriyê biryar daye ragirtina kar û dewamê li hemî dibistan û zankoyan ta di duê meha bê were dirêj kirin. Di 22 adara bihûrî de Tenduristiya rejima Sûriyê yekem rewşa pêketinê bi koronayê ragihandbû lê tanha amarên rastexîn eşkere nekiriye. Alî Umar